Bin ev dem û hemû demê te baş bin. Niha demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li şandeke Encûmena Sivîl ya Efrînê kir. Li Dêrikê peyamnêrê Saziya Erkê Ragihandinê Ehmed Sofî ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin. 60 sal li ser revandina serkirdeyê Kurd xebatkar Behzad Dorsin endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya derbas bûn û heta weke îro jî çarenivîsa wî ne diyar e. Malbateke Kurd ji Efrînê dema ku hewl didan berê xwe bidin Helebê mayînek li gundê Beradê bi wan de teqiya û di encamê de jiyana xwe ji dest didin. Dubare silav. Di dîdarekê de li gel Serok Mesûd Barzanî şanda Encûmena Sivîl ya Rizgarkirina Efrînê Serok Ji Serok Barzanî re hûrguliyên azar dana xelkê û binpêkirinên ku li dijî Kurdan li Efrînê têne encamdan agahdar kirin. Serok Barzanî li Pîrman pêşwaziya şandeke Encûmena Sivîl ya Rêzgarkirina Efrînê kir û dilgiraniya xwe bi têkçûna rewşa Rojavayê Kurdistanê û bajarê Efrînê bi taybetî da xuya kirin. Di dîdarê de rewşa siyasî û mirovahiya bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û rewşa guzeraniya neşteciyên bajarê Efrînê û derbederan hate gotobêjkirin. Şanda Encûmena Sivîl ya Rêzgarkirina bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê, pîrozbahiya serkeftina lîsteya Partî Demokratî Kurdistan li hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê li Serok Barzanî kir û ragihand bi serkeftina Partî Demokratî Kurdistan ew serbilind in û serkeftina partî cihê hêviya hemû aliyekî ye. Her di civînê de rewşa siyasî û mirovahiya bajarê Efrînê, rewşa guzeraniya neşteciyên Efrînê û derbederan û êrîşên guhertina demografiya Efrînê ji aliyê hêzên cuda cuda ve hate gotûbêjkirin. Şanda mêvan Serok Barzanî ji horguliyên azardana xelkê û binpêkirinên ku li dijî Kurdan li Efrînê têne encamdan egehdar kirin. Her wiha şanda mêvan gilî û gazind ji civaka navdewletî kirin ku çavpoşiyê li binpêkirinên ku derheqê Kurdan û demografiya Efrînê têne encamdan dike. Li hember de Serok Barzanî dilgiraniya xwe li hember pêşeroja Rojavayê Kurdistanê û rewşa Efrînê nîşan da. Got jî ku Efrîn dirêjpêder e ji zincîra kareset û setema ku li gelê Kurd hatiye kirin. Di dawî de Serok Barzanî berçavroniyên pêwîst derbarî hevkêşeyên siyasî yên deverê û pêşeroja Sûriyê û Efrînê bo şanda mêvan xistine rû. Belê temaşevanê je niha di stûdyo de jî mamoste Ferîd Reşîd cegirê Serokê Encûmena Sivîl ya Efrîn û mamoste Riyad Ehmed endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê mêvanê min in. Mamoste Riyad cem te dest pê bikim. Ev civîna we li gel Serok Barzanî li ser çi vexwendinekê bû û çawa kar jê re hate kirin ta ku ev hevdîtin li gel Serok Barzanî hat encamdan? Bilgî saeta we xweş û spas ji bo qenata Ark hev mecra ji me re vekir. Gelek spas mamoste. Sax bî. Û em ke wek encûman yê sivîl ê Efrîn li derva em hatin vêrê û saeta cenabê serok cenabê serok xweş pir xweş Ji me re mecal vekir, em hatin gel wî û me gelekî behs kir bi wedeyê Efrînê. Wedeyê Efrînê me bi gelekî behs kir. Wedeyê dagirgirtinê Efrînê û îhtîlalê Efrînê û siqintî û zilm û zorê ser Efrînê me gelekî behs kir û teben pir bi kêfxweş bû cenabê serok û tiştin cewherî gotin ino em ê biqedimînin. Em ê çawa bikin ji bo Efrîn, em çi feydakê li Efrîn bikin di vê wed'ê de û miletê Efrîn hemînaka teqrîben ketî wed'ekî yanê bi erebî dibêjin la yursa aleyh. Baş e mamoste Riyad hûnoka şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê çi prose çi meşrû di ber destê we hebû we hat ji Serok Barzanî re pêşkêş kir da ku gotûbêjiyeke berfireh li ser werê kirin ango kar di pêşerojê de li ser werê kirin. Bi Xwedê hedefa me hedefa me ev çarî heştan me kongir çê kir li bajarê Bonê yê Almanya çarî heştan me çê kir û me ketê ji wê mutemerî derketin û ji bo wê me got em ê karekî bikin û şixulî deh heyva me soz xwestin mewîd xwestin ji gel cenabê serok. Û tu zanî jî wed'ê Îqlîm Kurdistan întîxabat hebîn û tişkê zehmetî be em werin. Û noko jî mecal ji me re vebî em hatin gel serokî me got em ê ka çi bikin? Em ê pê bişewrin em çi bikin noko di vê zerfî de. Û Efrîn kesî xwe teban kes noko qilin li Efrîn nake. Û cenabê serok hew li wehîd noko ê li wehîd xwedinî li Efrînê dike. Yanî wextê me bi hev re axaftî û me di civina hîro de teqrîben em pê hesiyan ke enî welatak Efrîn e. Welatiyek Efrînê wekî min û eyekî Efrînî çayî kurmênc. Belê. Baş e mamoste girîngtirîn xal ango amaje çi bûn ku Serok Barzanî amaje pê dan da ku hawarçûna Efrînê ve were encamdan ango karek ji bo Efrînê were kirin? Bi Xwedê got Efrîn di zor û zehmetî kêrinoka derbas dibe û em gî hemî zanin qeraratên diwelî dewletin ezma li ser Efrînê hatin tebqandin û Efrînê wisa naka bimîne ge Rûsya û Amerîka li hevdin nekin Efrînê wisa bimîne bes Efrînê her vegere înşallah ê vegere û û sozin dan cenabê serok sozin dan û got em ê li gel UN û gel hikûmetî Amerîka û hikûmetî Rûsya û hikûmetî Îran heta got hikûmetî Tirka got em ê dextekê çêkin ino bes li ser Efrînê qolayî bikin bi sûnahî bikin û li hev mileta dernekevê milet bimînê. Baş e mamoste di vê şandê de ya ku we serdana Serok Barzanî kirî şand ji kî pêk hatibû? Bi tenê ew kesên ku ji derveyê Efrînê diman yan ku şandên xwecihî jî ji nava Efrînê jî di nava şanda we de hebûn ku we serdana Serok Barzanî kir yan ne? Na, kes di nav me de derveyê Efrînê nîne bî, nîne bî. Serok wena xwest, Serok wena xwest wefdek ji bo Kurdê Efrînê were. Mebesta em ew e mamoste, di nava şanda we de kes hebû ku ji nava Efrînê hatibê taybet ji bo şandê? Na, me dixwest, me dixwest ji meclisid mehellî idnaka yê li Efrînê kar dikin û siheta wan xweş e. Hewna jî bi erebî dibêjin cindî li mecbûr, bes zirûf tu bi xwe zanê zirûfin li ser wana hene nikan ji Efrînê derkevin. Me dixwest hewna jî di sê endam, çar endam bihatana li gel me bi serok re bicivîna. Baş e mamoste wekû di civîna li gel Serok Barzanî de hûn rûniştî we Serok Barzanî ji hûrguliyên ku binpêkirinên derheqê xelkê Efrîn de tê kirin we agadar kir. We Serok Barzanî ji we çendê agadar kir ew hûrgulî çi bûn? Dikarê ji min û temaşevanan re bêjê çi derheqê xelkê Efrînê de dema ku encûmen hatine avakirin we çi tomar kiriye ji we binpêkirine? Temam. Hev ême em destpêkê Kongreyê Mu'temer ê li Entabê yê Tirkiyê çêbî em çûn wêrê û em li Ewropa jî li Ewropa jî me encûmanek çêkir ji ber ser vê esasê me got em ê karekî bikin û teban jî em hatin heva jî dimnî dimnî vê karî ye hev ziyarê me evro li gel cenabê serok dimnî vê karî ye gibhês em tiştekî biqedibînin ji Efrînê re. Belê. Baş e mamoste heta weke niha we çi belge kiriye bi belge wesîqa? Wesîqa nako me pir tişt qedimandin wesîqan me qedimandin ji întîhakata. Wesîqet întîhakata ji bo zulm û zoriyê milet dibînê teban gî mewsûq in ew tiştna li gel me hene ewna. Ewna jî ê rabin cîhetin teban ji bo zextê ji bo tiştekî ji bo. Zextek ser milet sivik bibe. Baş e mamoste li ser astên navdewletî heta weke niha encûmenên xwecihî yên Efrînê çawa kar kirine bi nerîna te di astê pêwîst de bûye karîne dengê Efrînê azarên Efrînê bi civaka navdewletî bikênê? Temam. Yê derve li Ewropa taban çalatîk berî vê li Bonê me rê xist ew çalatîk ji bo Efrînê ji bo ina em dengê xwe dengê Efrînê em bigînin bigînin hemî dinyayê em bigînin hemî dinyayê ina bibînin ina Efrîn di siqintîkê de ye di zulm û zorekî de ye û em jî naka tiştekî din hazir dikin tiştine din hazir dikin ji bo çalatîk li bajarê Frankfurt di dî yê mehê yanzda rojê înê çalatîk li beramberî Konsuliyetê Tirko heye îhtîsam jê re dibêjin bi erebî îhtîsamek silmî em kê çêkin ji bo dîsa em dengê xwe bigînin hemî dinyayê ino Efrîn wisa dibe û alîkarîkê ji me re biqedimînin ji bo miletî me ji bin zulm û zoriyê derkeve. Baş e mamoste gotina we ji xelkê Efrînê re ew ê ku niha derbider in di rewşeke gelekî xirab de derbas dikin jiyana xwe. Gotina we ji we re çi ye? Wê çi ji wan re bê kirin di pêşerojê de yan jî weke ku tê gotin tevaya ku tê belgekirin dibêjin hewl tê dan ku demografiya Efrînê were guhertin, rewşa Efrînê bi tu awayekî nelebar e û rewşa wê têk çûye. Gotina te ji we xelka re çi ye? Xwedê ev wedeya Efrînê hîro me gelekî behs kir li ber cenabê serok ino hev tiştnî çê dibin ino got em muttelî in cenabê serok got em muttelî in got em hemî zanin got înşallah Efrîn ê vegerê Efrîn ê vegerê yê Kurda Efrîn ê vegerê wekê berê û ti zerf zerf in ku ser me re derbisin salê 75 û Enfal û Kîmawî got dîsa me hemî me got Kurdan Kurd neman û dîsa înşallah ênê ê vegerê ser wetê xwe yê berê. Baş e mamoste Ferîd zê berê xwe bidime cem te jî bibûre dereng jî ketime heta berê xwe da cem te lê ev serdana we ji boy serok Barzanî bi nerîna te çi girîngiya wê hebû wê çi bandorê li karê we bike weke encûmena sivîl ya Efrînê û tevaya encûmenên ku li Efrînê kar dikin bandor yan got tesîra wê wê bi çi rengî bê handaneke dafeek ji we re peyda kir? Gelek spas. Zor spas serek ji Serok Mesûd Barazanî re bi xwedê fêda pirê bibe û got dengkirina Serok Barazanî, Can Mesûd Barazanî tiştên baş bike bi me re û kê xizmetkî baş li Efrînê bike û bi Efrîn jî di dilê me hemiya de em tirk û bî Efrîn ji bîr nakin. Û soz da dayî me bi Efrîn nare Efrînê birekine ji Kurdan re. Efrîn ew Efrîna ye. Û ez ê muhawele pir bikim û zirûfên me ku diwanî musaede nake em tiştî bikin, em tiştî biqerbînin, em rêya Tirkiyeyê jî girtî û rêya Sûriyeyê jî me re girtiye. Got me di du roja de mane Kobaniyê, me du roja de me ew stan û em çûyîn me ava kir. Bi sê Efrînê naka tiştî duwelî, ser tiştî duwelî destê duwelî naka heta îtîfaqê di navbînê Rûsya û Amerîka de çênebe, got îşala jê ê bibe, got tiştî ê dirêjê bide bes. Yanî înşallah ê çêbibe û fe'len ê çêbibe û em Efrîn bernadin. Baş e Mamoste Ferîd, karê we li gel Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ango Îtîlafa Sûrî çawa hemahengî di navbera we de tê kirin ango tensîq neqa navbera we de heye yan na? Navbera we û opozisyonê de, îtîlafê de. Bi xwedê ê min nefsê min ez îsraîlkî ser zira Barazanîya nemir me, li ser karê partî me. Anê em di civîna xwe de dem dikin ji bo vê tiştî mana Efrînê û em karekî xizmet Efrînê dikin. Baş e mamoste ez ê dubare vegerime ser binpêkirin ev întîhakatê ku derheqê xelkê Efrînê de têne kirin. Karê we heta weke niha Ez ê weke me pirs arasteyî mamoste Riyad jî kirî we tewsîq kirine da ku di pêşerojê de di em bêjin mehkemeyên navdewletî de hûn karibin mafê xelkê Efrînê wê ku mafê we hatiye xwarin bi dest ve bînin. Taban herê me tewsîqat kirin û em ê karê xwe bibînin di ewê dalî de em ê gî bikin û em ê îtîfaqakê bisînin. Em ê karê xwe bikin û sere bikin. Em nas kirin her derîkî em ê xwe lêxin û xaseten li Ewropa em nas kirin em dişixulin. Baş e mamoste hûn weke Encûmena Sivîl Meclisa Medenî ya Efrînê çawa alîkariya pêşkêşî xelkê Efrînê dikin yê ku di nava Efrînê de ene û kesên derbider yên ku nazih em bêjin alîkarî çawa bi ser we de têne dabeşkirin dema ku pêwîstiya wan bi alîkariyê ye? Walayi keke em ê alîkariyê niha em ê bikin û em dikin înşallah em ê bi hedefa wê bes naka zirûfê me musaede nake me re û encama me niye em ê destê xwe pê kirî û em ê înşallah karekî baş bikin ji Efrînê re û em ê înşallah naka miletê me Efrînê li Şehaba tekmen 200 kes li Şehaba ye em dixwazin vê meleta vegere û me heta vê tişta cenabê serok Kral got, Me got 200 miletî me li Şehaba heye em dixwazin vê meleta vegere Efrînê. Û înşallah ê vegerê Efrînê bibinê Efrîna berê a Kurdan. Rû ten Efrîn nabê ne a Kurdan bê. Baş e mamoste, proje ango meşarî'ên we yên encûmenên xwecihî ji bo yê pêşeroja Efrînê çi hene? Çi li ber destê we heye? We çawa kar li ser we kiriye? Dema hûn karê xwe bi rê ve dibin, hûn îdare karê xwe dikin weke encûmenê sivîl, çi astengî ango zehmetî, su'ubat dêne pêşiya we ku karê we bi rê ve neçê? Niha em nû me dest bi karê xwe kirin. Belê. Me berî vê kar nekirin, me mekata wê xwe çêkirin, mekatê me çêkirin, me cemîya xwe çêkir, em ê niha ava dikin pê dişixulin û niha wekê birayê kekê me Riyad gotî di diyê yaza em kir pîşa sefera Emêrkî, sefera Tirkê, em kir îtisamekê çêkin. Û îşallah em ê karekê biqedînin ji Efrînê xwe re. Baş e mamoste Ferîd bibûre 40 cem we heye ji bo vegera nazihan ew xelkê ku niha di kampên bindestê PYD'ê de mane we çi kar ji bo we kiriye da ku vegerine ser mal û milkên xwe? Bi xwedê heta niha me ti kar nekirî. Bes berî vê me tewlîq kirin û vegerin. Ê me li esef zirûf nikarin vegerin. Baş e mamoste Riyad zê dubare xwe berê xwe bime devte. Pirsa herî giring derbider in, rêgirîkirin li guhartina demografiyaya Efrînê. Rojane dar û bax û xabatên Efrînê têne şewitandin. Ji ber çi rêgiriyek li vî karî nayê kirin va tawanan derheqê xelkê Efrînê, demografiyaya Efrînê Ji ber çi hûn kar li ser vê çendê nakin? Bi xwedê gelekî vê wed'a wed'akê hesas e. Gelekî behsê vê tiştî me kir û û meclisid me yî mehelî li ser erdê hew mecal ji wan re venakin ew hikûmetê îtîlaf û bi û di bin çavê hikûmetê tirka de ti mecalê nadinê karekî xwe karekî wisa bikin şewitandinê dara dest dînandinê ser zeytûnê milet û kesî ber nadin ji nav nav zeytûna ke zeytûnê dixwe biçinin pê biêşin. Yanî heva meclisid me yî li ser erdê ti mecala noka nadinê bes cenabê serok we'd da got em ê dextekî hunin li ser hikûmetê tirka û ji bo vê tiştî ino meclisid mehelî li ser erdê karekî bikin ino vê tiştî sivik bikin li ser milet. Baş e mamoste hûn li gel kî tensîqê dikin? Kî ji alî de ku hûn rêgiriyê li va binpêkirinan bikin? Bo nimûne Îtîlaf çi tensîqa we li gel heye ji ber weke tu dibêjin ku ew grûpên li wê dirê ser bi Îtîlafê ve ne? Temam. Îtîlaf Îtîlaf nav e. Ti ew li ser erdê nîne. Hemî di bin çavê tirka de ne. Îtîlaf eşxas in hanîn dînan li ser hikûmet û û diyar bî wextê meclis ava bî li Entabê. Yanî eşxas in Li ser ew ê li ser li ser encûmana li ser encûmana ava bîn hew navê di wana jî hemî hezifandin. Nehiştin têkevin encûmana ew meclisa. Baş e mamoste dawîn gotina te ji xelkên Efrînê re yê ku berxwedan kirine û heta niha jî di Efrînê de mane û ew ê ku vegerhane ser mal û milkê xwe jî çi ye? Bi xwedê em ê ji wan re bêjin şûra me yê demakî cenaba serok Pir ew rihekî ew da me got em ê li pişt we biskinin em naskinin û me jî jê re got me soz kir me got Efrîn jî milyonek kesî Efrînê dimnî ew 48 milyonê Kurd hewrismalê cenabê Serok e û em bi hêvî ne wedeyê Efrînê ji hana baştir bê wekî cenabê Serok ji me re soz dayî û we'd dayî. Baş e mamoste Ferîd gotina te ji xelkê Efrînê re heman pirsyar Ew ê ku di nava Efrînê de mane û berxwedan kirine, vegerane ser milk û malên xwe, tevî hemû nexweşî û astengî û sohbatên ku li pêşiya we jî hîne li ser mal û milkê xwe mane, çi ye, tu ji wan bêjî? Ez ê zor spas ji şehbê miletê bi Efrînê re. Belê. Li ser milkê xwe mane û fe'len wekî te gotî kar girê me, xakê me li mala xwe mane û zor zurufê naka li ser hene. Zurufê mekin ser hene, rojê hir û destê xwe dane ser zeytûna, zeytûna rêj dikin û dara qut dikin. Belê. Em ji miletê xwe dixwazin ê li Şehaba mane hemî vegere Efrînê. Efrînê kevin vanê ji nav hatine ji Bogota û ji Fdera ji vegerin mekanê xwe. Hefir bifikirin nav milkê xwe, malê xwe, ser erdê xwe. Û zor pa ji miletê me Efrînê re fela heta royo di sohbatê de hene û li ser erdê xwe sikirînin û û heta yanî nan tine, av tine, karebe tine û demîş dibin û û kar dikin û sikirînin di mala xwe. Belê temaşevanên ja gelek spas ji bo mamoste Ferîd Reşîd cêgirê serokê Encûmena Sivîl ya Efrînê û gelek spas ji bo mamoste Riyad Ehmed endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê ku li stîdyoyê li gel min bûn. Çekdarên bi ser PYD'ê ve peyamnêrê ARK û endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ehmed Sofî girtin û berev cihekî ne diyar ve birin. Her li gorî zanyariyên ARK'ê ku dema Sofî li gel du birayên xwe li ser rêya Bane Qesrê bû, ji aliyê çekdarên PYD ve hate binçavkirin. Her li gorî agahiyên ARK'ê ku wan çekdaran peyamnêrê ARK'ê berev cihekî ne diyar ve birin û ta niha jî çarenivîsa wî ne diyar e. Li Dêrkê peyamnêrê Dezgeha Arkê ya Ragihandinê Ehmed Sofî ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin û derbarê revandina Sofî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye daxuyaniyek belav kir û daxwaza serbestberdana wî kir. Her dem û demekê PYD gef û fişarên xwe derheqê medyakarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê zêdetir û berdewam dike. Herî dawiyê li Dêrikê peyamnêrê saziya Agdinê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hate revandin. Ehmed Sofî, peyamnêrê saziya Arkê ya Ragihandinê li Dêrikê, herwiha endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, doh nîvro ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hate revandin û berev cihekî nediyar ve birin û tanha çarenivîsa wî nediyar e. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniyekê de revandina Sofî bi tundî şermezar kir, tekez kir ku kiryarên PYD'ê yên bi wî şêweyî viyana PDKS'ê qet lawaz nake. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya van astengî û kiryarên dûrî rewiştên kurdîniyê bihêztir e û PDKS'ê dê bêhtir li ser rêbaza kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir, xwe ra gir be û xebata xwe berdewam bike. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniyekê de got ku doh çekdarên PYD demjimêr yek û nîvê nîvro endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ehmed Sofî li ser riya gundê Bana Qesrê û bajarê Dêrikê dema ku li gel du birayên xwe di otomobîla xwe ya taybet de bi rê ve çûn, girt û berê wî da cihekî nediyar. Her derbarê revandina Sofî daxuyaniyê serbar kir ku endamê PDKS'ê Ehmed Sofî beriya çend rojan jî ji aliyê heman grûpa çekdar ya PYD'ê ve li heman cihî ta çend demjimêran hata revandin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rêxistina Deşt, kiryarên terorîst derheqê xebatkarê Kurd bi tundî şermezar kir ku ew kiryar tenê xizmeta dijminê miletê Kurd dike, berovajî hemî bang û hewlên yekrêziya helwêst û refên tevgera Kurdî ne. PDKS'ê dê bêhtir li ser rêbaza Kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir xwe ra girtir be û xebata xwe berdewam bike. Xebatkar û medyakarê Kurd Ehmed Sofî bi aramî û xebata xwe ya siyasî û ragihandinê her kes xweş wî nas dike û revandina wî bûye cihê nerazîbûna hejmareke mezin ji çalakvan û medyakarên Kurdistana Sûriyê di torên civakî de behsa Sofî tê kirin û daxwaza serbestberdana wî tê kirin. Ev e ne cara yekemîn e ku PYD binpêkirin û fişarê li ser medyakarên Kurd, bi taybet karmendên dezgehên PDKS'ê û partiyên ENKS'ê dike, wan direvîne û bê ti tometên rasteqîn gelek caran bi zora çekan jî wan ji welêt derdixîne û tanha hejmarek çalakvan û medyakar di navbera revandina PYD'ê ango rejêmê bi destê çekdarên PYD'ê çarenivîsa wan nediyar e. Weke sibe şeş sal li ser revandina serkirdeyê Kurd, xebatkar Behzad Dursun endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya derbas bûn bê ku çarenivîsa wî diyar bê. Roja 24 ê meha dehan sala 2012 ango wekî sibe ji beriya şeş salan demjimêr heftê êvarê dema ku serkirdeyê Kurd Perwer Behzad Dursun Hesam endamê Polîtbûriya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel ciwanê Kurd Nîdal Selîm Horan bi otomobîlekê ji corê Toyota Pick-up bi niyaz bû berê xwe bidê Herêma Kurdistanê ew jî bi armanca birêvebirina karê partî li ser xalekê di navbera gundê Şekirxaçê û Mele Merzê ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin û te niha çarenivîsa wî ne diyar e. Serkirdeyê Kurd Behzad Dursun Hesam sala 1980 tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûye. Behzad Dursun berpirsê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Dêrikê bû. Belê temaşevan nêja niha di rêya Skype ve jî Mamosta Omer Koçerî neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriye li gel min e ew jî ji bo gotûbêjiya mijara girtiya rojnamevan û ragihandkarên Kurd ji aliyê PYD ve Mamosta Omer Dembaş girtine ragihandin û mîdyakaran li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve çi nameyekê didê xuyakirin ango çi mebest jê heye ku berdewam ew mîdyakar dibine armanca. Wan aliyên ku niha Rojavayê Kurdistanê birêve dibin. Belê, spas ji bo we û temaşevanê we. Gelek Bi spas rastî mamosta. wek hatî di raporta we de jî ev ne cara yekem e mîdyakar û rojnamevanên Kurdistana Sûrî têne yanî revandin û têne binçavkirin. Îro em dizanin PYD karekî çewt dike, karekî nerast dike. Dibîne çi kesê mîdyakar û çi kesî rojnamevan yê ne nîzîkî xeta wê yê li jêra deholê nexe, dibîne ew kes neyarê wî ye û bi rastî kesê karê mîdyakarî dike û kesê karê rojnamevanî dike kesekî bêçek e, nikare heta yanî berevaniya xwe jî bike. Berevaniya wî mayka wî ye û qelema wî ye û mobayla wî ye. Ji wî awayî yanî wek gotî seydekî hesaniye fe tim tim Ev karê he em dibînin her sal teban dertêbin yanî her sal yanî rapor dertêbin li ser ev karê çewt ê PYD dike derheqa rimevanên Rojavayê Kurdistanê de. Çi kesê muqabilê vê tiştê em dibînin gelek yanî peyamnêrê rejêma Esed hene îro li Qamişlo, li Hesekê, Dirbêsiyê û Serêkaniyê, Dêrikê karê xwe bi azadî dikin Û na ne bes wisa ne yanî heta asayîşê PYD'ê yanî berevaniya wa dike û hîmayeta wa dike. Baş e mamoste Omer bi nerîna te ragihandkar û medyakar çi metirsiyê li ser PYD'ê durist dikin da ku berdewam wa dike armanc û wa binçav dike? Yanî çi ew rejîmên rejîmên îstibdadî ew rejîmên yê dihisin nû Tiştekî xelet nakin yanî fa wextê yekî mîdyakar îro radivê yanî behsa kîmayînê wa bike, behsa raportekî çêke li ser nexweşînên tînin derheqa miletê me fa li hemî ev ev rejêmên îstibdadî ev rejêmên yanî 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 karê karûbarê demokratetê yanî îmana wa pê nayê ew tim yanî ê mîdyakar ê rojnamevan dibînin Xesmê wa yekem e. Ev merûf e li ser ser asta cîhanî bi rastî yanî. Fa yanî em em nabînin wilo tiştekî wisa nê yanî dûr e ji exlaqê PYD'ê ber PYD'ê yanî rabûye li ser vî karî û li ser vê exlaqê û li ser vê minhacê û vê berdewam jî be yanî. Îro çi kesek yanî mîdekar bi nîzîkî Xeta wa bê di bin himayet û kêf û eşq û û cihê wî xweş e û meaşê wî bilind e û çi kesên dibînin ne li bayê wê ne, li gel wê û neyarê wê ne. Teban ev jî eqliya îstibdadî ev tim vê tişteha ferq dike li ser van enzîmên Baş e tundrew û mamoste Omer, weke te da xuyakirin ku ew ê ku ne li gel PYD'ê bin wê werine desteserkirin bi nerîna te ev tenê Tohmeteke bes e ku wan kesan desteser bikin û wa binçav bikin û li gorî yasayên navdewletî ev kiryaran he çi tawanek e? Yanî ev kirya yanî tiştek heye meselan yanî her sal her sal raportên derdikevin ser mistewa yanî munezematê duwelî ino PYD yanî întîhakata ji xwe derheqa yanî kesên muxalifê re ew dike û derheqa ragihandina jî dike yanî Ew va meselê ha gelkî nabînin û cem wa mişkila problêm e. Tu problêmê wa tune ne. Yanî cem wa bernamecek heye, menhecek heye li ser dimeşin. Tu mişkilê wa tune ne. Ev qad dinya bêje hûn şaş in û hûn xelet in û sed raport bitekevin. Yanî yanî meselen berî fitrekî raportekî derketiye Amnesty ya li ser û teşxîla zarokan wan û ya yanî gote û û û û zarokên yê tên tetwîrkirin ji bo leşkera neçarî. Leşkeriya neçarî û tewqî jî kirin û gotin û em vê meselehe em nema em nema yanî zarokê kêmî 18 salî em ê qebûl bikin nav yanî hêzên xwe de. Em dibînin her roj meselen yanî xelkê yanî yanî malbatên zarokan şekêtê dikin, şikawetê dikin dibêjin ino kurê me du xitaf kirine û keça me berî çar roja birine birine mueskerata. Yanî ev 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 rejêmên rejêmên bi vî eqlê he li cem wan ne gelkî problêm e ino wela yanî ka ka heta çi hedî û çi raday ino wela tişta ev ev tohma he kafî ya ne kafî yanî cem wan ne gelkî mişkilekî mezin e mesela yanî. Baş e mamoste Omer weke weke sendîka weke sendîka rojnamevanên Kurdistana Sûriyê çi kar tê kirin? Da ku ew kesên ku têne binçavkirin ji aliyê PYD ve berevanîkek di ber wan de were kirin çi li ser astê navxweyî be yan jî li ser astê navdewletî. Belê yanî heta me me berî saetekî jî me tewasil bi malbata wî re kir yanî me got belkî derkeve yanî meselen heta saetekî dî dernekeve me got bernameke xwe amade kiriye û em ê derxin em vê bername xwe em dişînin munezematê duwelî yê têkilî karobarê ragihandina yanî alemî û em fedha kiryarên çewt û nerast û reş ê PYD û çi ne bes PYD çi yanî rijêmekî di minteqeyê de li ser derheqa ragihandinê û rojnamevanan zulmê û îşkenceyê bike teban em nivîsin û em dengê wa digihînin van Baş e mamoste Emer dawîn gotina te çi ye ji PYD re derbarê girtina peyamnêrê ARKê Ehmed Sofî? Yanî ev girtin vî awayî em nabînin tiştekî serrast e, em nabînin tiştekî yanî yanî heqîqet nayê veşartin yanî çiqasê yanî PYD hemî rojnamevanên ne li ser xeta xwe binçav bike û têxe hefsa de jî ew kiryarên wê yê nerastî rojane dike derheqa miletê me de wê bên eşkerekirin. Îro tirsa yekem a PYD'ê ji ba kesan kesê ragihandinê dikin, kesê yanî karê xwe dikin, dayîne li pêşiya çavê xwe, heqîqetê bigihînin miletê me yê Rojava û bigihînin miletê herêmê û bigihînin ser asta navdewletî ji wek te kerem kirî. Vê awayî yanî îro PYD bi vî şiklî navê demokratiyetê ba dike û hema çi leheqe hebe navê gotina demokratiyetê li xwe ye lê bes bi rastî yanî ser karê xwe yê rojane tiştnî nebaş dike û tiştnî istibdad dike û ev istibdada niha dike yanî wê nikaribe wextê Ehmed Sûfî bigire yan yan fila hevalekî me yê dî bigire yan hevalekî ji encûma encûmena kurdî bigire yê têkilî karûbarê elam wê nikaribe yanî destê xwe heqîqetê veşêre. Baş e, gelek spas ji bo birêz Omer Koçerî Neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê ku dirê Skype li gel min bû. Hate ragihandin ku her du aliyên Rûsî û Amerîkî li ser serbestberdana 29 girtiyên Swêde ku li cem DAIŞ'ê ne beramberî serbestberdana hejmarek jinên DAIŞ'ê ku li cem çekdarên PYD girtîne rê keftin. Li gorî ku ajansa Sputnik ya Rûsî belav kiriye îro PYD 29 jinên DAIŞ'ê serbest berdan beramberî berdana girtiyên Swêdeyên ku li cem DAIŞ'ê ne ku ev qonaxa di duane ji rêkeftina di navbera wan de beriya demekê çekdarên DAIŞ'ê hejmarek mezin ji xelkê gundewarê Swêde dîl girtin û ta niha danûstandinan dikin ji bo serbestberdana wan. Di lêdwaneke taybet de Skender Salih berpirsyarê Ofîsa Hewlêrê ya Ragihandina Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ragihand, Îro sêşemê li kampa Basirme ya taybet bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku bi ser bajarê Şeqlawe ve ye, 20 xanî bi ser malbatên penaberên Rojavayê Kurdistanê de hatine dabeşkirin. ئەمڕۆ 23 ئۆکتۆبری 2018 بە هەماهەنگی لەگەڵ کەنیسەی کاتۆلیکی شاری تۆیفن لە وڵاتی سویسرا و community شارەکە هەستاین بە ئەنجامدانی پڕۆژەی 29 دانە خانوو بۆ برا ئاوارەکانمان لە ڕۆژاوای کوردستان. لە کەمپی باسترمە لە قۆناغی یەکەم نۆ دانە shelter مان دابەش کرد و ئەمڕۆ پڕۆژەی دابەشکردنی 29 20 shelter ی ترمان ئەنجامدا. هەشت لەو shelter انە لە دوو ژوور پێک هاتبوون و دوازدەی تریان لە یەک ژوور پێک هاتبوون. ئەو کەسانێک کە دەستنیشان کرابوون بۆ ئەوەی کە shelter ەکانیان پێ بدرێتن خەڵکانێک بوون کە لەلایەن UNHCR کەیسی protection یان هەبووە و لەلایەن محافزە یعنی EJCC دەستنیشان کرابوون کە پێویستیان بە خانووەکانە، بۆیە بە خۆشحاڵیەوە ئەمڕۆ توانیمان قۆناغێکی باش دەرباز کەین بۆ دابەشکردنی ئەم 20 خانووە بەسەر خەڵکی ڕۆژاوای کوردستان لە کەمپی باسرمە و لە پلانماندا هەیە کە لە ماوەی داهاتوودا ئیشەڵا 21 shelter ی تریش دروست دەکەین بۆ ئەم خەڵکە. بە سپاسەوە بۆ donor ەکانمان بۆ هاوبەشەکانمان لە وڵاتی سویسرا. Grûpeke çekdar li gundekî Efrîna Rojavayê Kurdistanê gujmeke mezin ji pereyan beramberî serbestberdana welatiyekî bi temen sipandine. Fewzî Hesen cêgirê Serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Cindirêsê îro ji Erkê re ragihand ku grûpekî çekdar li gundê. Remed Dono welatiyê bi temen yê bi navê Mistefa Ednan Seydo revandiye û pere li hember serbest berdana wî sepandiye. Hesen her wiha da diyarkirin ku grûpa ku grûpan 35,000 dolar ji kurê wî yê li Elmanya xwestine û piştî danûstandinan pere daxistine 25,000 dolar û eger ew pere neyêne dayîn ew ê wî welatî bikujin. Malbateke Kurd ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê di dema hewl didan berê xwe bidine Helebê mayînek li gundê Beradê bi wan de teqiya û jiyana xwe ji dest dan. Li gorî çalakvanên Efrînê ragihandin ku duh her yek ji Hemûdê Pîro û hevjîna wî Tolîn Pîro û keça wan di encama teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest dan. Her wiha çalakvanan da zanîn ku çekdaran Du milyon leyre li ser wan sepandibûn û tevî ew pere pêşkêşî çekdaran kiribûn. Lê careke din astengî ji wan re dirust kirin lewma bû sedema derketina wan ji gund. Hemûde Pîro hevjîna wî Tolîn Pîro xelkê gundê Şêx Xwerzê yê navçeya Şeraya Efrînê ne û li gundê Beradê Şêrawe bûne qurbaniya teqîna mayînan. Bi destpêka demsala zeytûnan derbiderên Efrînê bi mebesta çinîna berhemên xwe vedigerine gundên xwe. Ji derekî taybet ji erkê re ragihand ku tevî astengî û rêgiriyê derbiderên Kurd yên ku ji ber şer û pevçûnan reviyane deverên derdora Helebê careke din bi mebesta çinîna berhemên xwe vedigerine gund û bajarê xwe. Ji derê herwiha da zanîn ku malbatên ku vegeriyane gelek astengî hatine pêşiya wan lê ji ber derketina biryarên derbarê Kesên derbider di demsala zeytûnan de ew neçar dibin vegerine Efrînê. Li dibistanên Efrînê hîn biryara fêrkirina zimanê Kurdî neketiye warê cihbicihkirinê de û li hin dibistanan pabendî bi biryara çar demjimêran di heftiyekê de nehatiye kirin. Mamosteyekî Kurd ku nexwest navî were eşkerekirin ji erkê re ragihand ku li hin dibistanên Efrînê fêrkirina zimanê Kurdî ji çar demjimêran de ketiye du demjimêran û ew yek bûye cihê nerazîbûna mamosteyên Kurd. Wî mamosteyê bal kişande ser wê yekê ku aliyên berpirsên Ereb û Tirkuman hewl didin bi çi şêweyekî bê hejmara mamosteyan li dibistanan kêm bikin da ku derfeta kar li pêş mamosteyan nemîne. Grûpên çekdar li navenda bajarê Efrînê parêzerekî Kurd serbest berdan. Jêderekî taybet ji Efrînê ragihand ku di 21 mehê de grûpên çekdar parêzerê Kurd Sadiq Necar li navenda bajarê Efrînê serbest berdan. Parêzerê Kurd Sadiq Necar di heştê meha dehan de li Sirriya Efrînê li cihê karê xwe hatibû binçavkirin. Bi helkefta Roja Helbesta Kurdî weke piştevaniyekê ji xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê re herwiha bi helkeftina bîranîna salvegera 34an ya bîranîna helbestvan Cegerxwîn li Almanya festîvalek hate lidarxistin. Bi helkefta Roja Helbesta Kurdî û wek piştevaniyekê ji xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê re, her wiha bi helkefta bîranîna salvegera 34an ya bîranîna helbestvan Cegerxwîn li Almanyayê fîstevalek hat lêdarxistin. Duh li bajarê Essen yê Almanyayê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya bê alîkariya Komelgeha Hêlîn ya Rewşenbîrî ji bo bîranîna salvegera helbestvan Cegerxwîn çalakiyek bi navê Roja Efrînê hat lêdarxistin. Di wê fîstevalê de bi dehan kesayetiyên rewşenbîrî û siyasî beşdar bûn û bi sirûda Ey Reqîb dest pê kir û kesên amade xolek bêdeng ser canê pekrewanên Kurd û Kurdistanê rawestiyan. Parêzer Cemîl Îbrahîm gotina her du yekîtiyan, Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û Nivîskarên Kurdistan Sûriye pêşkêş kir û di wê gotinê de behsa rola çand û wêje di helbesta Kurdî de û bandora wê ser zimanê Kurdî û erkên ji nivîskaran tê xwestin da ku berhemên wan bikevin ber xizmeta miletê Kurdî de kir. Piştî bi dawîanîna gotina parêzer Cemîl, Yekîtiya Desteya Rêxistinê nexşerêya xwe berdewam kir. Herwiha hejmarek helbestên Kurdî ji aliyê helbestvanan ve hatin pêşkêşkirin, mîna Alan Bêwar, Ehmed Xuristî û Hefîz Ebdilrehman û Mehmûd Beko û Mihemed Ferman, herwiha hejmarek din ji helbestvanên Kurd ew helbest pêşkêş kirin û bêhtiriya helbest û gotin li ser birînên Efrînê bûn û binpêkirinên derheqê welatiyan de tên kirin û rewşa ku tê re derbas dibe. Di wê fîstevalê de bi dehan hezkiriyên wêjeya Kurdî ji revenda Kurdî ji gelek bajar û bajarokên Almanyayê beşdar bûn û hin helbestvanên Kurd ku rola wa di çand û wêjeya Kurdî de heye ji aliyê Yekîtiyê ve hatin xelatkirin. Mîna helbestvana qedirgiran Vejîn Kurd û ji ber ku ne amade bû helbestvan Gulîstan Awaz li şûna wê ew xelat wergirt û hin bawernameyên rêzgirtinê jî hatin pêşkêşkirin wek nivîskar Qado Şêrîn, Yê ku behsa rola Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê kir û spasiya desteya rêxistinê ji vê fîstevalê re kir. Nivîskar û rojnamevan Înayet Dîko yê ku behsa giringiya pabendbûna helbesta Kurdî bi rêzmana Kurdî kir. Ebdulkerîm Ferman ew jî ji ber ku rola wî di çand û wêje û helbesta Kurdî de heye. Her wiha rewşa Efrînê jî di wê fîstevalê de. Di dawiya fîstevalê de desteya amadekar ji çalakiya re hin xwarinên ji kultûra kurdî wek bîranîn û vejandinek ji folklora kurdî re pêşkêş kirin û hunermendê kurd Hisên Şakir jî ew fîsteval bi çend stranên netewî û bi taybet stranên ser Efrîna birîndar bi dengê xwe yê zelal bi dawî kir. Cihgirê Wezîrê Derve yê Rûsya eşkere kir ku Emîdarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li gel hikûmeta Sûriyê di hemahengiyê de ye da ku şenderên navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê destnîşan bike. Mîxaîl Bogdanov Cihgirê Wezîrê Derve yê Rûsya eşkere kir ku di dema niha de Antonio Guterres Emîdarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li gel hikûmeta rejêma Esed di gotûbêjiyê de ye da ku şenderekî nû li cihê Stîvan de Mistura şenderên navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê were destnîşankirin. Bogdanov tekez kir ku destnîşankirina şenderê nû wê bi hemahengî navbera Guterres û rejêma Esed de bê. Koşka Spî ragihand ku Donald Trump, Serokê Amerîka û Emmanuel Macron, Serokê Fransa di rêya peywendiyeke telefonê de hejmarek mijarên girîng gotûbêj kirin. Ajansa Bloomberg diyar kir ku di wê peywendiya telefonê de her du serokan rewşa Sûriyê bi giştî û pirsa kuştina rojnamevanê Siûdî Cemal Xaşiqcî her wiha jinavbirina peymana atomî goftûgo kirin û serbar kir ku biryar e di rojên bê de Serokê Amerîka serdana welatê Ferensa bike. Rewangeha Sûriyê bo mafê mirovan eşkere kir ku mîlîsiyên Îranî li rojavayê Çemê Feratê li Sûriya kom dibin û xwe li wê navçeyê cihgir dikin. Di daxuyaniyekê de Rewangeha Sûriyê bo ya mafê mirovan ragihand, hêz û mîlîsiyên Îranî ku ji ku jimareya wan bi hezaran çekdar in di dema niha de li rojavayê Çemê Feratê û bi taybetî li bajarê El Bûkemal û El Meyadîn li parêzgeha Dêra Zorê cihgir dibin. Her wiha Rewangeha Sûriyê da zanîn ku mîlîsiyên Îranî berdewam destêwerdanê di Sûriyê de dikin û di dema niha de jî dixwazin di bajaran de xwe kom bikin. Balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê operasyoneke asmanî ya nû li gundewarê Dêra Zorê pêk anî. Di daxuyaniyekê de Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ragihand ku balafirên Hevpeymaniyê roja borî operasyoneke asmanî li ser bingehên DAIŞ'ê di nav wan de mizgeftek wekû bingeheke berevanî û navendeke serkirdayetiyê bi kar tanî li gundê Esûse li rojhilatê gundewarê Dêra Zorê pêk anî û serbar kir ku di encama wê operasyonê de hejmarek çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Bi vê a em gihiştine dawiya bultenê û berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li şandeke Encûmena Sivîl ya Efrînê kir. Li Dêrikê peyamnêrê Saziya Erkê Ragihandinê Ehmed Sofî ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin. 60 sal li ser revandina serkirdeyê Kurd xebatkar Behzad Dorsin endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya derbas bûn û heta weke îro jî çarenivîsa wî ne diyar e. Malbateke Kurd ji Efrînê dema ku hewl didan berê xwe bidin Helebê mayînek li gundê Beradê bi wan de teqiya û di encamê de jiyana xwe ji dest didin. Her şad û bextewar bin.